Çira vo elema bi hezkirinê xira kesî negotî wê da. Gimera bi hezkirinê re got wê da ma çi ji me re re dimînê. Emir, dinya, dewran bi hezkirinê tê fitilandin, ne bi spîkê çava me re li hev dibin re. Ez qezê Efrînê min qebûl kin. Xwedê wa Xwedêyî. Ez ê bi xwe bibêm dizane dizane. Gerek zan berê zanin yanê. Xwedê ez ne qul dî ji xwe re xuliqandim. Fewellahil-ezîm. Xwedê ez ji we re xuliqandim. Ka min kar ji xwe re kirî xêrî karî we. Min qebûl kin. Însanî zane. Yek zanin xêra we tî dînayê we kê xêr herê me hat çi we kê herê çi. Dinyayê pêşî jî tên dinyayê, mêj jî tên dinyayê. Yanê Gerek dilî me ra tişta bibîne berî çavo. Çav ê kulya hene, ê mêşa hene, çavê gî hene. Wextê hat xeteriyê dibînin ji ber direvin î her cî hicûm dike. Bes hewa çavê adînê manê me ra Kurta werin ev ê pêşî xwe bibînin. Yanê çavê 10 metre pêşî xwe bibînin epî ihtiraf nakin. Çavê 200 metre pêşî xwe bibînin, çavê 1000 kîlometre pêşî xwe bibînin ew ra jî qebûl nakin. Çavê ji dinyayê fehm kin. Berî were ser ve dinyayê pê bihese çi di ve dinyayê re derbas bûye re çê bibîne û hîn çi kê were pê bihese. Hew çavin e. Yani gerek dilî me re bi çav be. Çavê adî dayna Xwedê ye lê li cem heşerat kî heye cem benî Adem jî heye. Ana ez îftixar dikim ez ji Qezê Efrîn im. Ez serbilind im ez ji Kurdê di Efrînê me Qezê Efrîn. Erebi di me re li Efrîn diêşin, Kurd xiyanetê nizane em nikarin ferqê têkin hew jî wek me ne em qebûl dikin yan. De hewnakê veqetînin. Ew ne karê min e. Xweşbînî we be. Niha gimerîk ba dudu bana sisê bana min ê bigota ka xwestekê we ji min çi ye? Ê xeyo ne bi serê nabe. Va emra min di basandinê û bangkirinê de qedand. Ne ji şexsê xwe re. Min cara negotiye ez Ebû Ediye we me yaw hema bi kunî çava li min jî binirin. Min we negotî. Ji hevde hez kin bila tune bin. Bila tune bin bes ji hevde hez kin. Mandinê min ji we re întacek mezin e. Belkê neqira her kes we dibê hinek bibên new tu Eyşî tu Ebû Elî tu Erticoyê tu dengbêj kir. Lê hinê zanibin. Dibê Şêx Mihemed Bahedîn. Wexta pêxember ji dinyê bar kirî, berî bar ke ku ez herim bi ummetokê ço bibe. Ez ne xwe dimesilînim yekî wekî wî, ne em karê wî dikin. Xwedê Teala Şêx Mihemed Bahaddîn Neqşûbendî şand cem emrê xwe 135 sal in rêyê di Rehmanî gihîştinî sîn kavê xwe berdane erdê destî xwe li ber Xaliq li barê vegirtî dibî ya Ezze we Cel ya Rebbil Erşil Ezîm. Ummetê Muhammed cahîlî xwe, gunekarî xwe, suxtekarî xwe, virrekî xwe, mehkûmî xwe îgre ber Xwedê asê bêjî ummetê Muhammed Ya Rebbil Izzetî tu bi xatirî wa Muhammedî dike tê gîhîl dê îslimin eke ji bega bikişînî. Mihemed wextê bi çavê xwe diyê serbest ji dinyê bar kir, ne bi întizar. Yanê gerek mera ha ji hevde hebe. Qîza filanî bi layê filanî re hana gotî. Filanî li filan derê hana. Law mala go xerab e wele wî xera kirin. Ez ji go bigerin, tehqat bikin, di pê kevin, ka rast dike, hele ka xeşîmekê xelitî ye. Law misamih, misamih, misamih. Qasî fesadiyê em qelibandine. Mêjî me birî, em neboşin em di xwe û wede'ê xwe û dîrokê xwe û klasîkê xwe bifikirin. Firsend nedî.